Serokê Sûriyê yê reviyayî Beşar Esed li ku derê ye? Yanî hûn jî weke min baş dizanin li ku derê ye? Li Rûsyayê ye. Normal e yanî. Ev ne tiştekî veşartî ye û ne nehînî û ne jî sirrek e. Van rojan ji xwe behsa radestkirina Esed tê kirin. Ji ber wê yekê di vê bultenê de min xwest behs bikim. Berî yanî berî ku ji Sûriyê were girtin, berî ku Beşar Esed Sûrî were girtin, Potîn zû xwe gihande wî ew bire cem xwe. Bire Rûsya niha li wê derê di bin çavdêriya Serokê Rûsya Vladimir Putin de ye. Meselen hîn ne diyar e ka ew ê di dema pêş de bibe fîgorekî bazarê Esed, yanî behsa Esed dikim yan na. Lê binêrin çi bûye. Balyozê Rûsya li Iraqê Elbros Katraşîv eşkere got ew Beşar Esed teslîm nakin, radest nakin. Balyoz dibêje ew ne weke penaber yanî Beşar Esed ne weke penaberekî siyasî li Rûsyayê, Beşar Esed weke penaberekî însanî li Rûsya dimîne. Yek ji mercên mayîna Esed li Rûsya çi ye? Nabe karê siyasî bike, nabe derkeve ragihandinê, daxuyaniyan bide. Bi vî mercî, bi vî şertî Esed li Rûsya dimîne. Ji xwe jêdereke Amerîkî jî çi dibêje? Dibêje sermiyanê pereyên Esed du milyar dolar in. Berî ku Esed bireve biçe Rûsya, berî xwe ew pere şandibûne Rûsya. Min xwest vê ji we re eşkere bikim ji ber ku ez min bala xwe dayê di van rojên dawiyê de behsa wê yekê tê kirin. Îhtîmaleke mezin e ku Vladimir Putin, serokê Rûsya Esed radestî Sûrî yan jî dadgeheke navdewletî weke Lahayê bike lê balyozê Rûsya li Iraqê got nexêr ew Esed radest teslîm nakin.